Stîvan Dî Mistura şanderê navdewletî ji bo Sûriyê îro gehişte Şama paytexta Sûriyê ta ku li gel wezîrê derve yê rejêma Esed Welîd El Muellim bicive bi mebesta ku nerîna wan li ser gera sisiyan ya danûstandinên Cinêfê bibîne li gor ku ajansa Almanî ya nûçeyan bilav kirî. Ji aliyê xwe ve rojnameya El Weten ya bi ser rejêma Esed ve jî ragihand ku Dî Mistura wê li gel balyozê Rûsî jî bicive û ew yek tê piştî ku Dî Mistura di dema borî de seredana welatê Rûsya kiribû û nerînên wan jî li ser danûstandinên Cinêfê dîtibûn. Ji aliyê xwe ve berdevkê Desteya Bilind ya Danûstandinên Opozisyona Sûrî Salim Ulmislit ji ajansa Reuters re eşkere kir ku ew li ser helwêsta xwe ya ku dibêje divê tu rola Esed di pêşeroja Sûriyê û qonaxa veguhêz de tune be nayên xwarê. Elmislit her wiha serbar kir ku nabe êdî dem bi valahî derbas bibe û divê danûstandinên Cinêfê aktîv bibin û qonaxa veguhêz dest pê bike ji ber ku rojane welatiyên Sûrî yên sivîl jiyana xwe ji dest didin û rewşa wan xirabtir dibe. Ji aliyê xwe ve Besma El Qutmanî, endama Desteya Bilind ya Danûstandinên Opozisyonê dibêje ku daxwaza wan ya sereke ew e ku qonaxa veguhêz ya ku hemî desthilat di destê wê de heye dest pê bike û di nav wê de desthilata Serokatiya Sûriyê. Di wî demê ku Esed dixwaze hikûmetekî niştîmanî hevbeş dirust bike. Ji ber wê yekê Qutmanî dibêje ku ew nizane kî dikare her du nerînan ango nerîna Esed û nerîna opozisyonê li hev bînin. Besma El Qutmanî her wiha ji rojnameya Journal du Dimanche ya Fransî re eşkere kir ku agirbesta ku li Sûriyê hatî ragihandin gelek caran hatiye binpêkirin û komkujî ji aliyê rejîma Esed ve di derheqa welatiyên sivîl de hatine pêkanîn bi taybetî di van deh rojên borî de û dibêje ku çavdêriya Amerîka û Rûsya ji agirbestê re nikariye tu pêşkêş bike di berjewendiya sivîlan de. Hêjayê gotinê ye ku danûstandinên Cinêfê Wê di sêzdehê vê mehê de werin aktîvkirin û li gor nexşeya ku Amerîka û Rûsya danîn ku divê ew danûstandin hikûmeta veguhêz encam bide ta destpêka havînê û paşre hilbijartinên berlemanî û yên serokatiya Sûriyê wê di 12 mehan de bên pêkanîn. Zêd Hesen Ark.